Cejna Rojiyên Êzdî êke ji cejnên here giring in Kurdên Êzdî. Ev cejne dê êd piştî ku Kurdên Êzdî sê roja bi rojî dibin û ev e çendîn sala Kurdên Êzdî ji ber ku ta niha jî bitir ji 3200 keç û jinên Êzdî di destê DAIŞ de mayne. Cejna bi tenê wek rê û rismên olî digêrin. Bi rastî salê borî par û pêrar ceşn hebû ne nebû bes ne bi vî awayî û ne bi vî şiklî ne wisa bû. Ev sala ez bînim yanî bitir hereke wa hey hatin û çûne hey geriyane hey çine malê yek û du ceşnê yek û du pîroz dikin û mesela par û pêrar ceşn ney mesela ew bû aware û derbederî û cî hêştin û mal wêrankirin hebû. Xelkekî yanî ewa hindê nebû çin îda yek û du pîroz dikin lê jiyan berdewam e her dê we bitin meselen hindek kesê dimayîn gelek ne hindek gelekê dimayîn destê tîrorista de destê DAIŞ de daxwazê ji xwedayên mezin dikin îsala îda bêtin û ji exlebiya wan vegerine mal û cihên xwe û vegerine nav kes û karên xwe û îsala sala bêtin îşallah enahiya Xwedê dê ceşn xweştir û û geştir lê yetin. Ev sala bê te dihê xweştir bişî sala û ev kîşkên me dikeftên destê daşî sala zû ji destê ve resêm bi xêr û xweşî û her sal bi xêr û xweşî bikeyn û ser çava û bi xêr û silama. Ma heya hîviya me ji Xwedê heye berî hemû tiştî îda we pîrozî dikim û miletê xwe êzidî hemûyê pîrozî dikim îdê û Xwedê îda me hemdullah îsal ji par jî xweştir bû her sal xweştir ê me xêr xêr û xweşî îda me xweş bê me xêr ji Xwedê divê îd hemû sala gelê ku do biratî bikin û hawara me keç û jin û zarok êzidiya Şingalê ji destê DAIŞ'ê derkevin ji destê wan wan zalima wan bê xwediya derkevin bêhîne malê em çin îd û erefatê xwe û dayîn û standinê xwe Şingalê bikin min êka me hera mezintirê ew min cihê xwe û erdê xwe û malê xwe vegerîn îd û erefatê xwe li wê derê bikin. Ev cejne îşallah cejna xweşiyê ye û çeke cewaziyê wehîd gel salî dîtir her çende deyk û xwişkên me û birayên me wê di destê hindek dirindêt hovane de wek DAIŞ a hîviya me ji Xwedê û hîviya me hîviya hemû miletê Kurd e, ji Xwedê dixwazîn ku ew deyk û xwişkên me careke dî vegerine nav kes û karê xwe bi xêr û xweşî û cejneke xweştir bid. Cejna ev sale ciyawaz e ji cejnê dî, ji ber ku gelek deyk û xwişkên me yên destê DAIŞan de û hîviya min ew e li cejnên bêt înşellah hemû dê ji destê wan derkevin û hemû aware dê zivirine ser malê xwe û bi xêr û xweşî cejnên xwe pêk ve borînin. Jê jî gotine ku ev e cejna serekiya Kurdên Êzdî û her sal li vî demî piştî sê roja bi rojî dibin, li roja eyniyê dibite cejn. Her çende cejna ev sal ji ya du sê salên borî cewaztir bû, lê her take hêvî û omêda Kurdên Êzdî vegeriyana aware û rizgarkirina kes û karên wan ji destê terorîstên DAIŞ e da ku li sala bêt cejneke xweştir pêk ve bikin. Şêrwan Xidir, Kurdsat News, Komelgeha Şariya.